Vêca kêfa me jê tê. Kî di kêfxweşin me di vî dîm rojê wiha bên. Weke tiştekî miqedes e nêv me de. Yanî gelek xweş e. Em ê ji xwe re dikevine dîlanê de, em ê ji xwe re di dîlanê wan ninêrên. Em ê çine ba van tişta em ê ji xwe re weke em ê dîlanê wan ninêrine. Em ê çin dirêv datînin û em ê weke bêje em dirêv datînin em ziyaretî ben em girêkeke di dwalê de û em tên. Em dua dikin û em dibêjin xêr û xweşî ji me re bên û hesar û hanî tiştê xweşî ji me re bên û Êzidiya hemû ke pîroz dikim. Dawet dikim, hûn li bi xêr hatin, ji wir heta vê ser çavê me hatin. Li 2014 miletê me gelekî murtah bû. 2014 Piştî ev ferman rabû li van çadira de xelk rezîl bû. Yanî gelek êcisî dîtin û hemdullah ji Xwedê îro cumaya a pîrê ewraya û medh û sene ji Xwedê re yanî bi şertî xelkê êzidiyên me wî wî digihine yek û îşela wê mirtah bên û îşela wê xweşî bên û mij çend êzidiyên şerq û şam hemû kê re dua çîna li ber wî pîrê ewra û li hêviya Xwedê em têk de bi tifaqî îşela. Ya îro roja îdê periya wê a bê neketî periya sar kir. Îro îda a pîrê ewra ye. Îro îd e. Û piştî bi silametî perî sar kir ev e teqrîb xelkê bela bê. Lê roja xwe xwe xelkê betal ê çê. Heşka Xwedê mêzînî dayna min eşq û kêf û xweşî ne. Ay wela. Kêfa me tê. Heta tu nebî bes e kêfa me tê. Ey hemdillah ji Xwedê tu dibêjî hemî ji gunda tên û ji van gunda hemî tên û xêr û xêratê dixwildin û cim hatin doh ji îro jî xweştir bû. Doh rê û cîh nebû. Ay wela. Ji Elmanya satî me. Ser kuşam hemû kê pîrozî dikim û ev şêşim ê xsîrên me destê wan dest û li ehletê wan vegêrê û ê çûyî bi rehemînê. Û ez ê ser xatirî xwişkên ezîzên delal ez ê awayekî wanî xweş bîjim. Ê wan qeşam Lera be birade qeşam Welatê mala bavê te xana Hevala min li va dinya welatê mala bavê te xana Lere be biraza sirbanê xana we kete sirbanê xanê we zozana Hevala min li va dinya min meyzikir Tema sûk û dikana Hevala min li va dinya tema baxçê gul û rîhana Lala be biraza te çaviş xêrê kildana Evî xidila se poza kela mêrdînê serka çavêt bilindane Niya bixêr û selame leyl û melû vegine zozana qeşam Êwel qeşam ne be birazê Êwel qeşam Hevala min el be dinyaze Se sar sare tirgal bal qeşema galo de zegnîn Rêzim rêza Qeşema bice Em yekê xwe bigire paşa bike Yekê xwe bigire mîrekê bota Qeşema bice ez bêkê nakim Ez neke nakim Ez a sond xwe ra to bidarim Piştî kekê gel'o çû nefiya bajarê Bexdayê Min ez van zinde xeyalî bi serê xortê xelkê re Ez tazî nakim lê bê birazê rêz û silav. Şikêrteke min bi mij vêkê de weke bi tir bû û wele cihê wî jî xweş bi rastî ne weke bi dilê. Ferqa xudanekî jê di hem dike. Bes weke ez bêjim te gelekî spehî ya teqrîben teslîma gelê zare te. Maşallah dar û jî tê de dizane û ji vî tiştî xelk dike. Tê malbî ya niha ez xuzî vê cihê spî. Hake me dilê pîra me bayê tê malbî weke berê xelkê me hemû weke milabisê xwe berê hat bayê tê kalemê bûn xaçê bûn şalik bûn pîreşin bûn qotik bûn weke dibêjim me te poxî bûn me pî vê terîqê heme hatin westa mixabin ji destê me jî derket mixabin çawa pîrê ew rewta wisî melekê dikan qenc û qenc vegerê ne besî de qenc vegerê weke berê Şuxlê me jî weke berê bi rê diçe. Sidiya hemiçkî pîrozî diya me daxil bê, xaric bê û silavê min çi hemiçka henine û silavê me nadê çira jî henine û ji wê derê heta vê derê hûn ser serê min ser çavê min. Ewra min halê Êzidîya dikin. Em heviyê ji pîzê ewra û tawisî meleke dikin ku Êzidî tifaq bibin. Êzidî hemû bi berê dest in. Tirka bar dest û berdaniya wan bi dest dika meş xist û berdaniya wan. Xalîda me Xwedê em ê kêfxweş in bes Xwedê vê vî Daişî û vê vê wed'ê nexweş û no alem hemî wê derbeder bit û kêfa me hate em li ciyê xwe vegeran me got belkî Xwediyê ciyê me xweş bibit em derbeder nebin û dergî de neçin û coq û cimayê xwe cadî weke berê bigerînin bes bi Xwedê no wed'e neyxweş e alem hemî wê çi derdikevit em ney mirtah in. Me divê me navê xel derket baş derve. Me divê hemî hebene cayê Şingalê, kampa wê dewletê xaric da mirov heka ax û avê xwe nedabe. Xweş bû. Berî vê fermanê gelgeya xweş bû mirovê xwe û birayê mirov, bab û dakê me niho hemî derbeder bûne hemî wê li dewletana. Hingê heta wextê li ba me gelgeya xweş bû ne weke niho bû. Mirov ço îda mala bavê xwe van coq û cimaya mirov yek û dî dît gelgeya xweş bû. Bes bi Xwedê niho rasta em tên jî bes bi Xwedê hema her mirov neyî mirtah e. Me bi me naviye ço ser li me hatibe û hemî rasta DAIŞ hat û bi serê me kir bes fermanik bû ço me naviye terka ax û avê xwe daban û em hewsa hemî ji yek dûr ketiban û zarokê mirov û dak û babê mirov û gelgeya zehmet e bes Xwedê wisa wextê mirov tê rasta mirov lê nêrit bes her dibê dilê mirov neyî mirtah e. Û silavê min ji babên min û daka min û birayê min û xwişka min li xaric in, silavê min ji wan re hene û metê me û zarokê me û hemî li Elmanya ne keça min li wê derê ye, silavê min ji yê re hene, çavê û zarokê me çi roja berî ya cihêla ye. Cihê li ji xwe re tên û xweşiyê dikin û îro periyê siwar dikin. Vica weka avê min girtiye ev piçikê bi emrî mezin tên û ji xwe re dua dikin û niho zarokê me jî bi rê ve ne em jî dua dikin bijîn Xwediyo tu zû bigihînî wê derê. Li wan dewletan neaxirînî û tu tehdê tehdeyê nebînin û em tu ji xwe re dua dikin. Vê rojê û roja periyê û siwarkirinê ye xweş e, gelgê xweş e. Bes heke hemî li ba yek be ne gelgê xweş e. Gelgê xweş e da em weke em dînê xwe ji bîr nekin. Da em adat û teqalîdê xwe yê berê ji bîr nekin. Gelgê me divê heciyê heta dinyayê me divê zarokê me jî van cilga dî min li ber xwe bikin. Û vê dînî windayî dir bû belê. Belê wele speytir bû ega cilgê spî ev cilg libsê me êzidiya ye. Wextê rojê ho ser rojê miqedes in lazim e libsê me hemiyê spî be. Ez îda êzidiya hemiyê pîrozî dikim û zarokê xwe li xaric û dak û babê xwe û birayê xwe û miletiya xwe û reşkaniyê hemiyê. Xwedê firqayan em bijin ev quba Tawisî meleka ciyê mirazê ye. Em tên miraza xwe ji vir dixwazin û elhemdulillah ji ber Şerfedîn jî ew jî. Dînê me ye û qubê dî jî ferq nîne. Bes wega em bijin pîrê ewra Babil Miraz in. Ev bitir em bitir em bêguna xwe Tawisî Melek digirin. A bi xwe duxtê daxwazga me em ketine tengavî gêra em tê xwe davêjine pîrê ewra biçin Tawisî Meleke Xefûrê rêya ye. Her bêgune her bite Tawis her em bêjin Xefûrê rêya her Tawisî Meleke û her pîrê ewra ye. Hadi Tawisî Melek Debû şibabin û feqîrê bi xelqene û helêla û periya pê re bibene zikak û weke êzidî tayê lê zaretî bin û bere nêva we re bêje re bibene zikak. شيخ هذه دعاء ما تواب.